گنده کوی خال سینور پارێزگا شرنەخەیە باکوورê کوردستانê. Gundê Kurdî nêzîdiye û di destpêka salên notan de, xelkê gund ji ber şerê di navbera Partiya Karkerên Kurdistanê PKK û dewleta Tirkiyeyê de koçî Ewropayê kirin. Piştî wêrankirina gund û koçberiya bi salan, beşek ji wan biryar dane biriya projeyekê vegerin ser axa bav û bapîran û weke pêngava yekem jî niha 5 malbat vegeriyane. 800 aylık dönmek biraz zordur. Vegerîna 800 malbatî hinekî zehmet e. Lê 25 malbat amadekariyan bo vegerê dikin. Di meha Nîsanê de vedgerin û di dema 10 heta 15 mehan xanî tên nûjen kirin yan jî tên çêkirin. Yapacaklar, o yeni evlere başlayacaklar, yeni yapacaklar. Piraniya ew malbatên plan dikin ku vegerin gundê Kuwêx li Almanya, Hollanda û Belçîkayê dijîn. Melek Ferhat inşa debûna dîn û manim navê tawusî melek ya Rabbê min bidê heftê û du milatî em jî teba dima bistînê ji qeda belayê. Vê malbatê di sala 1992 de koç kiribû. Niha vegeriyane gundê xwe li bajarokê Hezexê û bi çêkirina xaniyekê ve mijûlin. Bir çocuğum var idi, 9 aylık idi. Wê demê zarokekî min ê nehmehî hebû. Em çûn Almanyayê, niha li Almanyayê 8 zarokên min hene. Ji bilî vegerîna hemwelatiyan bo seraxa xwe, yek ji armancên projeyê pêşvebirina geştiyarî, çandinî û ajeldariya navçeyê ye. Buradayken 130 hane olan köy. Evgund ku 130 mal bûn niha li Almanyayê nêzîkî 800 malan e. Em bang li wan dikin ku vegerin gundê xwe û bi azadî ola xwe bijîn. Li gor amarên Komaleya Mafên Miroviya Tirkiyê derdora 3700 gund û mezrayên li Bakurê Kurdistanê ji ber rûbirûbûnên salên notan hatine valakirin yan hatine şewitandin. Li gor amarên fermî jî 358,335 kesan jî ji wan gundan koşkirine.